Esselamu aleykum we rehmetullahî we berekatuhu. Temaşevanê ezîz, em di bernamaka din de dîsa bi hev re ne. Min di vê bernama xwe de ji peyva 23emîn ji behsa duyemîn înşallah em ê nuqta duyemin bixwînin. Me gotibû di vê behsa duyemîn de yanî di pênc nuqta de Hezretî Ustad behsa sebebê seadet û şeqaweta însan dike. Di pênc nuqta de înşallah em ê di vê bernamê de nuqta duyemîn bixwînin. Bismillahirrahmanirrahim. Nuqta duyemîn di însan de du wesif hene. Yek jî wesfa enaniyetê ye, bi wê li vê heyata dunyewî hîmmet dike. Ew ê din wesfa ubûdiyetê ye, bi wê li wê heyata ebedî dîqet dike. Bi îtîbar wesfa ewil mexlûqek bêçare ye. Sermiyanê wî sirf ji îxtiyarê cuzek îxtiyariya mîna mûkî zirav e û ji îqtîdarê kesbek zeîfê bêquwet û bêgav e û ji heyatê şuûlekî zû ditemire û ji umir muddekî derhal dibihure û ji wicûdê cismek piçûk e di zemanek hindik de diçe fenayê diguhure. Digel wî halî di nav tebaqatê alemê de digel enwaê wan heywanatê hatine rûyê erdê ferdek nazikê zeîf ji nav wan efradê bêhîsab li vê diyarê dimîne. Bi îtîbar wesfa duduyan nexasim bi îtîbar ecz û feqra li îbadet dinêre, wus'et û fireyikî pir mezin û qedr û qîmetek wî yê saf bilind heye. Lewra Fatirê Hekîm eczekî mezinê bêdawîn û feqrekî giranê bêpaşîn di mahiyeta wî ya manewî de derc kiriye, xistiye nava mahiyeta wî ya manewî. Heta bibe eynekî mezinê came ji tecelliyatê bêjimar re, tecelliyatê zatê Xeniyê Kerîm û Rebbê Qedîrê Rehîm. Ew ê zengîniya wî bêhîsab e û qudreta wî bêjimar e. Belê însan mîna dendikê ye. Însan mîna dendikê ye. Temaşevan ezîz înşallah ê li vir de Hezretî Ustad mîsaleke ser dendikê bide. Însan bike weka dendikê ka çima însan weka dendikê ye. Belê însan mîna dendikê ye. Çawa ji qudretê cihêzê muhîmê manîdar, hinek cihazatê muhîmê manîdar û ji qederê bernamê bernamê ziravê qîmetdar jê re hatine bexşkirin, yanî Xwedayê Teala hinek cihazatê muhîm û hinek bernamê ziravê qîmetdar xistiye nava dendikê, dawe ku di bin erdê de bike kar û xebatê. Heta ji wê alema teng derê here merteba heyatê. Derbasî alema fireh bibe wê alema hewayê. Yanî Xwedayê Teala wan cîhazata dayê, wan tişta dayê ji bo ku ji binê erdê derê bibe dar. Û ji Xaliqê xwe bi zimanê qabîliyeta xwe bixwaze bibe darekî heta ji bejna xwe re layiqê kemala xwe bibîne ji xwe re bike warekî. Eger ew dendik ji rûyê wan tebîetê xwe yî pîs. Xwedayê Teala ecêbek tişt daye wê dendikê ku ew di rûyê wan tebîetê xwe yî pîs de, wan cihêzê manewiyê jê re bexş bûne di bin erdê de serf bike, ji bo celba hinek wan maddên muzir. Yanî wan cihazatê xwe yî manewî bişxulîne ji bo çi bişxule? Ji bo ku hinek ew maddê ku muzir hene ê zirarê bidinê ku ji bo celba wan ê ka bişuxulîne, wê çaxê di wê di wî ciyê teng de, di zemanek hindik de, bêfeyde de ê xira bibe, birize. Eger ew dendik wan cihêzên xwe yî manewî xweş îstîmal bike, li gora emrê tekwînî ji bo Xaliqê Faliqul Hebbî wen nema, Faliqul Hebbî wen newa wê demê ê ji wê alema teng derkeve ê bibe wê dara mezina meywedar. Yanî ku wan cîhazatê xwe ne qenc bişuxulîne ê li wir de bifeste, li wir de birize hare. Lê belê ku wan cîhazên xwe yê manewî xweş îstîmal bike li gora emrê tekwînî yanî ew ê ku qanûnê Xwedayê Teala di kaînatê de daniye li gorî wan qanûna ku bişuxule înşallah hingê ji bo Xaliqê Faliqul Hebbî wen Newayê ku dendika ku sîsika vedike wê demê ê ji wê alema teng derkeve ê bibe wê dara mezina meywedar. Û wê heqîqeta wê ya piçûka cuz'î cuz'î jî û wî ruhê wî yê manewî jî ê têkeve sûretê heqîqetekî kulliyê namîdar. Nexwe eynî weka wî. Ji mahiyeta însan re, ji qudreta cihêzên manîdar û ji qederê ji qederê bernamên qîmetdar hatine hubekirin. Eger însan di vê alema teng û tarî de, di bin xweliya heyata dunyewî de, Wan cihêzên xwe yî manewî ji bo kêf û hewesê ji bo kêf û hewesê nefsê serf bike, wê çaxê weka wê dendika xerabok ji bo lezetekî cuz'î di umre di umrek hindik de di cîkî tengê fetsok de ê xira bibe birize. Heta mesûliyeta manewî jî ê bavêje ser ruhê xwe, ser ruhê xwe yî nazikê belalî ê ji vê dinyayê wisa barke here aliyê wî alî. Eger însan wê qabîliyeta xwe ya mîna dendikê, însan wê qabîliyeta xwe ya mîna dendikê bi ava Îslamê li gora nûra îmanê di bin xweliya îbadetê de, temaşevan ezîz Hezretî Usta çiqa delal gotiye, yanî însan wan qabîliyetê xwe yî weka dendikê ku bi ava Îslamê li gora nûra îmanê di bin xweliya îbadetê de. Yanî ku însan weka dendikekê be an ew qabîliyetê însan weka dendikekê bin, yanî çawa dendik bi çi çêdibe, bi xweliyê çêdibe û bi ronayiyê, bi nûrê û bi avê. Ku ev her sê tişt tune bin temaşevanê ezîz, dendik nabe dar. Ku ew qabîliyetê însan jî weka dendikekê bin, nexwe ji bo çi jê re lazim e? Ew ava Îslamê jê re lazim e, nûra îmanê jê re lazim e û gere di binê xweliya îbadetê de ew qabîliyet bimînin ji bo ku mezin bibin, netîce bidin, fêkiya bidin. Bi ava Îslamê li gora nûra îmanê di bin xweliya îbadetê de perwerdiya wî tercîh bike û bi îmtîsala emrê Quranê wan cihêzên xwe yî manewî ji gayê wanî heqîqî re têxe hereketê tewcîh bike. Yanî Xwedayê Teala wan qabîliyeta dayê, wan cîhazatê maddî manewî dayê însan ji bo wî çi? Ji bo wî gaya wî heqîqî heye. Gaya wanî heqîqî heye. Gaya wanî heqîqî çi ye? Ew cîhazat, ew letîfe, ew qabîliyetê ku Xwedayê Teala daye însan, Ji bo ku însan seadeteka ebedî, heyateka ebedî ji xwe re kar bike, ji bo ku ji bo wê seadetê, ji bo wê heyatê bişxule. Gaya wan qabîliyeta ew e ku li wê rê de wanêka serf bike, li wir de wanêka hereketê tewcîh tewcîh bike, elbet ê bibe dendikekî menîdar, camê berfireh ji darek baqî re û ji heqîqetek aliyê daîmî re. Û di alema mîsal û berzexê de ê şax û gulî ber de were husûlê û di alema axret û cennetê de ê kemalat û nîmetên bêhisab jê çê çêbe were huzûrê. Û ê bibe makînekî rewnaqdar û ji vê alemê re ê bibe fêkîkî mubarekê namîdar. Belê, tereqiya heqîqî ev e ku ji însan re wan letîfên hatine bexşkirin. Temaşevan ezîz yanî teraqî bilindbûn, bi pêş ve çûn. Ka ewa heqîqî çi ye? Yanî eceba zengîntî ye? Eceba ku malê meriv saf bibe teraqî, bi pêş ve çûn, bilindbûn ev e? An meriv ji kurdan e, zarokê meriv saf bin, Eqrebayê meriv saf be, eşîra meriv mezin be, teraqî, bi pêşveçûn, bilindbûn ev e qê? Na, Hezretî Ustad vêga tereqiya heqîqî çi ye? Înşallah ê wênakê ji me re bêje. Belê tereqiya heqîqî ew e ku ji însan re wan letîfên hatine bexşkirin. Hinek letîfe, hinek dûygû, hinek his Xwedayê Teala daye însan mîna qelb, sir, ruh, eqil, xiyal û wan quwayê din. Berê wan hebo hebo bide heyata ebedî, ji bo jê re bikin xebatê, heta her yek ji wan bi wezîfekî îbadet meşxûl bibe. Yanî teraqiyata heqîqî ew e ku însan çavê xwe, qelbê xwe, rihê xwe, mejiyê xwe, aqlê xwe, vanêka teva xiyalê xwe, Wanêka teva hebo hebo berê wanêka bide heyata ebedî. Yanî Xwedayê Teala wanêka ji bo heyateka ebedî ez kar kim daye min, nexwe ji gere ez wanêka li vê rê de îstîmal bikim. Wisa bêje û wanêka li wê rê de bide xebatê, xebatkirin, heta her yek ji wan bi wezîfekî îbadet meşxûl bibe. Wezîfekî xusûsiyê layîqî wê heyatê. Ege na neke, belkî çawa ehlê dalaletê zan dikin ku tereqî ketina nava. her çeşîd hûr û kûrê lezzetên dunyewî ne. Yanî ji ehlî dalaletê kirî jî tereqî çi ye? Ku tu bikevî nava temamên lezzeta, çiqas lezzetê dunyewiyê hûr û kûr hene ku însan bikeve nava teva, teva tehm bike, teraqiya heqîqî ji wanêka kirî ew e, ne ew e. Û her çeşîd zewq û ezwaqê wan heta berjêrtirê wan ji bo bite'mîne temamê letaîfê xwe heta qelb û eqlê xwe ji nefsa emare re bike musexer. Heta jê re bibine hewal û emirber. Ev ne teraqî ye, tedennî ye. Yanî ev ne bilindbûn e, bi xwar ve çûn e, ev ketin e. Min vê heqîqetê di waqiekî de, di waqiekî xiyalî de bi temsîlek dî wiha kî. Yanî vê heqîqetê înşellah ê bi temsîlekê, bi waqiekî xeyalî ê Hezretî Ustad çekî din jî me re veke. Min dî ez dikevim bajarek mezin ê debdebe, di wî bajarî de qesrê mezin hene. Ez lê ez li deriyê hinek qesra dinêrim, hinek qesrê mezin dikeve bajarekî qesrê mezin hene, li hinek deriyê qesra dirênim kêf û şahîkî xweş, mîna tiyatrokî şen û geş nezera dîqetê celb kir. Cazîbedarîkî her kes meşxûl dikir hebû. Min baş bala xwe dayê mezinê wê qesrê hatiye ber derî. Bi kûçkê re dilîze û ji lîstika wî re alîkarî dike. Xanim û xatûn bi xortên xerîb re sohbetê şîrîn dikin. Yanî ev qesreke temaşevan ezîz Hezretî Usta di weaqaka xeyalî de vê dibîne, pişt re were heqîqeta wê nagê. Di wê qesrê de xwe yê qesrê mezinê qesrê hatiye vê devê derî bi kûçik re dileyze, ji bo lîstika wî nakê jî alîkarî dike. Xanim û xatûnê wê qesrên jî bi xortê xerîb re sohbetê şêrîn dikin. Keç û qîzên xama jî lîstikên zarokan tenzîm dikin. Dergevan jî weka ku ji wan re meznatîkî dike, ketiye şiklê aktorekî fenek. Wê çaxê min fehm kir ku ew qesra mezin hundirê wî wikî vala ye. Wezîfeyên nazik bi carek betal mane, exlaq exlaqên wan xirab ye ku ber derî ketiye vî halî. Piştî ez hinek mam ji wê çûm. Rastî qesrek mezinê din hatim, min dî ku kûçkek wefadar li ber derî xwe dirêj kiriye. Dergevanek weqûrê sakinê qewî tev û halek tefandî li wê xuya dibû. Min meraq kir Çima ev ya wa ye, çima wî ya wiha ye? Wexta ez ketim hundir, min dî ku nava wê qelabalix û şênahiyê qat li ser qatê, ehlê qesrê her yek ji wan bi wezîfekî nazik cuda cuda meşxûl dibin. Merivê qata ewil tedbîra qesrê dibînin, li ser qata wan keç û zarok dersê dixwînin. Qata hê jora wan xanim û xatûn bi sinetên gelek letîf, bi neqşên xweşê nezîf meşxûl dibin. Di qata herî jorê de, di qata en bilind de axa ji bo aramiya gelê xwe bi padîşah re mijûl dibe û ji bo kemalatê şexsê xwe bi wezîfeyên xasê ulwî meşxûl dibe. Ji ber ez ji wan ve xuya nedibûm, nedigotin qedexe ye, min meni'e nedikirin, ez dikaribûm bigerim. Piştî wî ez derketim, min dî li her terefê bajar van her du qesra xuya dibin. Min pirsî ka viya çi ye? Gotin, wan qesr û koşkê ber deriyê wan hela hela ne û nava wan vikî vala ne, wana qesrê pêşîdarê kafiran e. Û yê ehlê dalaletê ne. Ew ê din qesrê ekabîrê mezinê muslumanan e û ê ehlê namûs û xîretê ne. Piştî wî di koşekî de ez rastî qesrekî hatim. Min li ser navê Seîd dî. Min meraq kir, min hê xweştir bala xwe dayê, weka ku min li ser sûretê xwe dî. Heta hate ber çavê min. Min ji kemalê, ji kemala teecûba xwe qêrîn kir û şiyar bûm. Nexwe ez ê wê waqia xiyalî tebîr bikim, Xweda xêr ke, belê ew bajar heyata îçtîmaî ya beşerî ye. Û bajarê medeniyeta însanî ye. Ew bajarê ku ketûyê Hezretî Ustad ku di wê waqia xiyalî de dîtbû temaşevanê ezîz ew çi ye? Nexwe ew bajar heyata îçtîmaî ya beşerî ye. Yanî malûm e însan tev di nava heyateka îçtîmaî de ne. Li gorî wanêka heyateka wan heye, bajarekî wanêka ye. Ew bajar jî. Ev tamamê heyata îctîmaiya beşer tamam e yanî wê dide temsîlkirin. Wan qesra her yek ji wan du çeşît qesr hebûn, her yek ji wan însanek e û ehlê qesrê jî di însan de wan latîfên mîna çav, guh, qelb, sir, ruh mîna eql in. Yanî ew qesr ew ew ê ku di hunduriyê qesrê de jî çi ne? Ew jî wan letîfên ku Xwedayê Teala daye însan weka çav, weka guh, weka qelb, weka sir, ruh, weka eqil in. Ev nakê jî ew merivê ku di nava wan qesrê wan qesra de bûn. Û wan tiştên mîna nefs û hewa û quwaya şehewiyê ne. Temaşevanê ezîz ew qesr jî ji xwe Hezretî Usta digot însan e yanî. Û wan tiştên mîna nefs û hewa û quwa şehewiye, quwa ğedebiye ne. Di her însankî de her letîfekî wezîfê wî yê ubûdiyetê cuda cuda hene û lezzet û elemên wî ji elemên wî jî cihê cihê hene. Nefs û hewa hewa wî hewa û quwa şehewiye, quwa ğedebiye di hukmê dergevan û kûçkê de ne. Nexwe eger tu wan letîfên bi qîmet ji nefs û hewayê re bidî xerckirin û wezîfên wan î eslî bi wan bidî jibîrkirin, ev ya ne tereqî û kemal e, belkî wehşet û delal e. Hêla dinê hêla dinê tu dikarî tebîr bikî. Temaşevanê ezîz, Hezretî Ustad li virê behsa quweyî şehewîye, quweyî eqlîye, quweyî xedebîye kir. Yanî însan Weka qesrek ji wê qesra bajar e, malûm e ku wextê Hezretî Ustad pêşî kete qesrê, qesrekê dî ku axayê xwe yê qesrê hatiye ber derî bi kûçik re dileyze, alîkariya lîstika wî dike û xatûn û keçikê wê qesrê jî çi dikin bi xortê xerîb re sohbetê xweş û şêrîn dikin. Yanî ew qesr pişt re goya go me pirsî ka ev çi ye, go qesra mezinê kafiran e. Piştî. Piştre çû Gomirhên li ber deriyê qesrekê kûçikekî mezin, wefadar wisa li wirê rûniştiye û yek jî zilamek jî li ber deriyê li wirê xizmetkar e. Ew jî li wirê wisa sekiniye nobet digire. Piştre qato qato dertê li qatekê keçik û pîrek mesela li wirê hinek nexşê delalî wisa nezîfî letîf çêdikin, îş û karê xwe dikin, îş û karê qesrê dikin. Li qateka din axe padîşah re mijol dibe ka çawa ê xelqê xwe, miletê xwe bi çekî din jî memnûn bikin, ew qesr ê çawa xweştir bibe. Wisa wisa. Yanî qesrek bi dûzen, bi întîzam, bi xweş, bi namûs, ya din jî bi leyîstik û bi nexweşî û bi fahîşetî û bi tiştê nebaş e yanî di wê qesra din de jî. Ew qesr me got heyata me de însan e. Yanî ew tiştê di nava qesrê de jî çi ne? Çav e, guh e, qelb e, sirr e, ruh e, eqlê meriv e. Nexwe gere meriv çi bike? Mesela quweyî şehewîye bi însan re. Quweyî şehewîye çi ye? Xwedayê Teala yanî duyxuyeke wisa daye însan, îştiha daye însan, îştiha. Ji bo ku heyata xwe karibe dewam bike, mesela birçîbûn, îştiha wî ji xwarinê re heye. Ku îştiha însan ji xwarinê re tune bûna, însan xwarinê nedixwar. Xwarin xwarin jê re weka ezabekî, weka îş û karekî, weka zehmetekê jê re hatibûna. Û ji bo ku neslê xwe dewam bike, mesela îştiha zilam û pîrekê ji hev re Xwedayê Teala xuliqandî. Ev quwa şehewiyê ye. Ev quwa şehewiyê û quwa xedebiyê. Quwa xedebiyê jî Xwedayê Teala daye însan ji bo ku xwe ji tiştê bi zirar karibe dûr bike. Yanî tiştekî zirar ku wextê bi ser wî ve were ku însan karibe xwe jê dûr bike netirse. Quweyê xedebiyê daye yanî xwe aciz dike kare mêrantî bike. Ê ew quweyê xedebiyê û quweyê şewiyê jî weka wî kûçikî wî xizmetkarê ber derî ne. Gere meriv wanêka zêde Zêde meriv wanêka têr neke. Yanî ew kûçik hatibû halekî wisa xweyê qesrê hatiye bi kûçik re li devê derî dileyze alî leystika wî dike. Çima? Hewqa ku kûçik rû dane wî kûçikî. Hewqa ku wî kûçikî jimartmiş kirine. Nexwe gere meriv di wucûda xwe de, di qesra xwe de haya xwe ji van tişta bike. Yanî gere kî li pêş be? Qelbê meriv, eqlê meriv, ruhê meriv. Gere em nakê li pêş bin. Nefs û hewa û quweyê şewiyê û quweyê xedebiyê gere meriv vanêka li paş pêle, weka wî kûçikî û weka wî xizmetkarê devê derî. Temaşevanê ezîz, înşallah ev bernama me jî li vê derê qediya, heta bernamaka din bimînin di nava xêr û xweşiyê de, emanetî Xwedê bin.